Muzakereya rasterast nerasterast. Gotinan dileyizin bi aqilê mirovan dilîzin. Salan Komara Îslamî serbilindî gotiye. Bi Amerîkayê danûstandinê nakin. Mirin bu Amerîka slogana me. Leli pişt perdeye tişteki dinci heye. Hemen kesen ku denk bejan digrin u slogana mirin bu Amerîka dikirin, çemedan di destevandene, diçin otelen lux li Doha u Viyana'ya da ku nerasterast bi Amerîkaya ku disvestin bi mire, bi navbenkariya hin velaten erebire danûstandin bikin. Jiberveye ke ferka di navbera danûstandina rasterast u nerasterast çiye. Di Muzakereya rasterast de mirov rubiru diaksive. Di danûstandina nerasterast ji heman tişt bideve navbenkaran tegotin. Engam, jibo mirovan çudahiyek tuneteniyek çudahiyek bingehin heye. Di danûstandinê nerasteraste hem serbilindiye hükümete te parastin u hem jî derew bihesani ligel belav dibe. Yani hükümet dibêje, em netewîzanin lê ji bo berjivendiyê em bînav bêyînkarê diaksivin. Em destên xwe bi şeytanê mêzin re nahêjînin, em tenê jê re peyaman dişînin, helbet li pîşt perdeyê jî dikenin. Ew tamin, ez bi dijmînes were naxwim. Tenê xwarnê dîdim yekî din bila ev jê re bîbe. Ma ev ji bilî xapandin, bi çûkîstina aqilê kolektif û lîstina bixwîna xelkê dibin sizayê de ye. Mirov biçîne lê diplomat lê otelên pênc sterkîn, bi heman şeytan re peymanan çêdikin, ku bi salan li ser Mirinê digirîn. Jê re muzakereya nerasterast tegotin, lê dî rastiyê de ji derbaskirina mirovan û firotina rûmete bi dolaran vedetirine tiştekî dîne.